Yanî herî dawî de hûn wek komîteya înternetê li bajarê Dêrikê hûn çi dixwazin? Destpêkê em xêrhatina we dikin. Ya em dixwazin şirket heger bixwaze girêdanê xwe bi rêveberiyê bike bila bike. Bes karê şirketê karek e û karê me yê em ser erdê dikin karekî tir e. Ne ew derbasî karê me be û ne em dixwazin derbasî karê wê bin. Yanî xwe dibêjin mustexdimê nîhaî em pê re tewasilê bikin. Em dixwazin em jî heqê xwe bi domnînin. Yanî ne wela midek kiçik bê, piştî mideke kiçik emza ka çê dibê. Tiştekî weke bijin mesîr mechûl çêbê û daxwazî me ev in. Yanî sireta înternetê xweş bê, cudeta înternetê xweş bê. We daxuyanî jî duh da rastî li ser navê Komîteya Înternetê li bajêr li parêzgeha Hesekê. Ji duh ve saziyên peywendîdar ji we re axivîne, we civînê dar xistine li ser vê mijarê hûn ê çi bikin? Rastî tişteke fermî ji me re nehatiye gotin. Bes pîşa pîşa em qutkirina înternetê bikine. Civîneke me hevala re hebî, hevala soz dane me û em ê ser bisekinine. Û em jî hêviya bersiva wan e. Ji bo wî sehrayê jî daxine, ji bo cudeta wî jî û ji bo wî ka em ê çi şêwazî bi hevdu re bikine em û şirket. Belê yanî te sehr her ma bilbilinkirî, sehr nehat xefandin. Ev şert û mercê giran her ser we hate sepandin û israr tê de kirin, wê demê hûn ê çi bikin? Ê bi xwe di ka me fekin em ji weka karê civakî weke gotî ev civakî ka em ê çawa çêkin em ê dakevin şara em ê ka em ê fekin hevalê me çarî kar me re em ê gor wê bikin. Yanî we duh gava we sê saet înternet qut kirî we ji we re wek cewab da we. Heger hûn va va tişta de israr bikin em ê dev ji înternetê berdin. Em ê înternetê xwe bisekinînin. Ê ma ji xwe dawiya me heger ev kar welê berdewam be em hemî em ê înternetê em ê bisekinin. Em ê niha bisekinin û xilas. Yanî ev e talîka wê em ê bisekinin û xilas. Em jî em ê hewl bidin yanî hemû derdê we, giliyê we, gazinê we bigihînin saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar ku li ser vê mijarê bisekinin, va şert û mercê giran êdî bes li ser we weke Komîteya Belavkerên Înternetê were sepandin. Herî dawî de hûn çi dixwazin? Xwe em dixwazin ka kî mesûlê vî karî ye, dengê me bigihê de û gor tiştê em dixwazin teban em tiştekî bidin xuyakirin belkî li muhafeza Hesekê de zêdeyê 600 700 merkezî hene. Me gor ehsaiya çêkirî gor hevalê me yê Îtîhada Am ji me re gotî û tevde me gotî belkî zêdeyê 3000 heta 4000 aîle mustefîd mubaşir in jê. Yani hemî dikevin mişkilê de. Daxwaziya me û çareserîk jê re were kirin, tedarî ne li me were kirin û ne li ti kesî dî were kirin. Gelek spas. Em spas. Ser çavê. Belê Salîha rastî jî yanî ev xwediyên înternetê ne li bajarê Têrikê ne meseleta xwe anîn ser ziman dibêje ku çima duh me sê saetan ke înternet li hemû deran me qut kirê li bajarê Dêrikê, herêma Koçerat, Girgelekê û Rimêlan heta bi Çelexe û Qamişlo, Amûdê, Hesekê hemû ka rastî jî înternet bi qasî sê heta çar saetan qut kirin dibêjin em va şert û mercê giranî ku li ser me têne sepandin em qebîl nakin biriya televîzyona me Ronahî TV hewl didin dengê xwe bigihînin saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar ku li ser vê mijarê bisekinin û hedekî ji van şert û mercê giran re deynin. Dibe ku zêde wîn em dengê we nayê li gel me Salîhe ji ber ku înternet rastî zêde nîne pirsgirêka înternetê ji duh va jî hatiye der. Înterneta me piçekî te'ban e ji ber vê yekê car carna em ji kontrolê qut dibin lê me hewl dida em dengê xwediyên înternetê bi rêya Ronahî TV ji we re bînin li ser ziman û gilî guhaztinê we bînin ser ziman û şert û mercên giran ê ku ji alî kompanya Viber Spêd ve li ser we hatine sepandin ji we re bînin li ser ziman. Yanî mirov dikare bi vî awayî behsa vê tiştê bike. Belê, belê Diyar Hesab, nûçeganê me ji Dêrikê te hem pirsgirêk anî ziman hem daxwazên xwediyên înternetê ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê ji kesên peywendîdar got dê demeke zû de ser vê pirsgirêkê rawestin û çareseriyeke guncaw ji bo wan bibînin. Spas ji bo te û mêvanê bi te re amade.